Eve biyokin eve tureş nebe nabne xelêf û teryan û heme darek nabîtê illa biyok bît çe serûbare can ek car ê tendek car nîne tibe tura salîş bîne xwe nabîtê hiç nabîte teryan nabîte xelêf nabîte çênd ku sevî tibe illa ya salî bî ya biyokêş bî. Biyokêş heke av nebî lê niye. Ciyê av lê nebî biyok lê niye. Dibê av hebîtin nexwe biyok niye. Dê tiştekî mandî bûnîşe rastî be zewqî ye ya kurd tiştekî kurdewarî ye zewqa min a dige nexwe tu biçe dev rûbare hindek ca tu be piştî bîne heta tîniye se cadê zor zor e bi zehmet e bes ca tiştekî kurdewarî ye û zewqa min a dige rastî çend e mandîbûn bî Ez ê çêkem vana. Em tiryana lê çêdikeyn. Çênka seviya û xilêfa û eve tiştey yê bav bapîra ê heca me keyfîş pê te rastî alemê taybetî mentiqa Barzan zor keyf bi tiştey tê çunku wê yê bav bapîra wextê xwe karî nayê. Eva tişta tiştekî pîroz e rastî. Yê şirûstî şehîwaniye ku bê dê xirabî her ca ve catî mecmeê bûye. Mecmea bav bapîrê di me bûye. Eva çêdike em çêdikin bo nane teqrîben ez rojekê bi zorekê çêdikim ew Tu biya tiştê min ê hazir bî heta rojekê yek tê te çêkirinê rojê yek. Ez tu biya heftê pêş çime dev ribare tûra bînim û binê tu wan çêbikem binê tûra hazir kem piştî dest pê bikem rojê yekê dê çêkem yekê. Ev yekemîn car bû nanê tê te bikarînan. Nanê tenik yê bi tenûrê wextê pat nanê bi tenûrê ji pat tavê te seyre bixwe piştîngî bo tema te şikirtinê bi kar tat bo kudiyê kundkê avkê bi kar tat bo tiştî bo keşk û tiştî we bi kar tê ev e bo hinde tiştê ve tiriya ne bi kar tê ev e tiriya. Dest xweşî li xêzana xwe şikem wallahî harikariya min dike zor xweş bi selamet bi xêr vê bi xêr vê wallahî zor harikariya min dike tê te dev rûbar hari min tûra çi yani wextekî bengê pê veke te lê vekir ev benga lê vediket em çay dibeyn dev rûbar heke xweş bît heke baran nebît çîn bo sefre hem dê tûrayê nîn hem sefreşe. Wellahî xêzana min jî zor zor e baş e rastî bû tiştî û harikariya min diket. Yani keyfa ji tiştî filikrorî tê kurdewarî. Taze eve xelas ku tayê hat ya hazir hebû firotinê. Xwedê heta 25 hezara ez didem 25 hezara. Eva ne ji 10,000 li vane keçiker bi 7,000 ne. Hu eve eve şewikî wê ye bes ve keçiketir e. Eve bû gîz û hinar û tiştî wê heca dikar tîna. Gîz û hinar û xurme û qesp û kal hebûn heca tê dinan. Tînan ew an kundek ku dikelan têr hatina tîna bera mirove yanî tiştî dî nebû heca zemanê dî. Eve her du eveş xilêf e. Eve tu biya 12 bin 12 eve belê yê tu biya eveş yê tu ne salê bin eve binê wê. Eve 12 dana bin dê yani xilêf dirêj cerçî xilêf. Piştîngî dê tûra ku te bilind kir dê tûra lê de ku te tûre lê dan piştîngî ku xelas bû hingî dê lê reş textekî bû çêkey. Da mêş vê konê re biçite jor û bête derê. Ev ji darê wê darek nav re çî da mêş şanê xwe pê ve qayim ket wextê bene çiyayê da ne neherifin yanî nekevne xarê. Ev dare lewê di nav da nîvekayê da. Bi hindê da mêş Şanê xwe pê ve diriştî ev ji kuna ye, kuna mêş bi xwe têre re çî û tê te jor. Piştî ku te mêş tê kir dê vilay qepat ke. Êre qepat ke jo çi telîsekî dîtinê yan qap hevekê bû çê dike, textekî bû çê dike sedat nêş weş dirist e. Ev ji. Darê spîndar ye ku hişik bû an ya terş bî dê birin bes dibe mîtrekî ziyadtir bî dênîn teqrîben 4-5 tib lepan bî dê keyne nan wergirik eveş ez vêş çê dikem yani. Bir eveş çên dike. Ev heca ciyatî zembîlkê bû. Bir de kuskano, bir de nav baxçe bû, temata bû, tirî bû, tiştî bû. Ev tişte bû mana bû heta bû savarê kar tîne. Savar wextî savar dikelan mencelê wekî mencelê xalî dikir êre dikir. Catî mifska bû, mifskê tinûke. Eca mifsik nebû neve kar tîna. Ca eveş lew pê vedikir eve bênê çelake. Wextê tu çe sedarê da evê înê ciwan da navêre re bêye derê. Heca heca mû hebû eve nebû. Yani bezin hebûn dava mû hebû ve tiştî ho nebûye. Wekî vi bend kane kêm bûye zor. Ev ji bo hindê ku tu çiye ser darê dê darê vekey dê şola xwe key per du desta. Ji wextê tu çi ese darê benê wekî kuskana çine ev ê rast dê darê benê dayne û dê kuskana têre key dê da kutiye. Wêre piştî hingî kuskan dê mînî wî şît wê dê havê. Eveş newe giyake dibêne giya gêsik. Çiyay tê. Dê ya bo bo pîr heca eyn ve gêskî dî nebûn. Teknolojiya tişt nebû. Teknolojiya o neve bû. Giyak bû dayînin ciwan çiyay dayînin lêre ca dayînin yani hinû neve ciwan piştî ku hinû eve da yê zêde lê birin ciwan ca eve sêl pêt malî û der mal û nav mal û tiştî we pêt malî. Catî gêskî karebay bû eve.